Bi rastî jî ême hemû partiyên siyasî û lêkolînvan wextê ku Misir çû û Lîbya û Tûnis çûn me got ême jî wê her me gişa amal wilo danîn. Lê bi daxewa ême li Sûrî gelek dirêj bû. Diyar e plana ku li Sûrî ne wek plana dewletê dir û erebî din in. Yanî eva 12 sal şer nêviyê miletê Sûrî tehcîr bû, nêviyê dinê jî di hepsê de ye. Sûrî perçe perçe bûye. Êdî hetanî Netewên Yekgirtî û raya giştî cîhanî jî Sûrî feramoş kirine yanî tehmîş kirine. Rewşa Sûrî ku ketiyê bawer nakim ti dewlet li dinyayê de wilo ziyan dîtibin yanî dewletekî karîse lê çêbûye, mecaet lê çêbûye. Yanî bi rastî jî diyar e ku ev dirêjkirin planekî xerbî heye bo ji bo perçekirina mentiqê û em bêjin bi erebî îadet hendese yanî hendesekî nû bidin mentiqê. Yanî wexta tu temaşe bike ev dirêjkirin çi ye? Yek jê perçebûnekî daxilîkirî hudûd sabit man ana. Yanî mentiqa şimal şerq wek bê bakur û rojhilatê Sûriye, mentiqa bakur û rojhilatê Sûriye, mentiqa rejîm evane hudûd nî sabit in. Îdî diyar e nema tê guherandin. Eva wek hudûd teqsîm musteqbeliyê ji bo Sûrî. Wa diyar jî ku Sûrî ew ê Hecer Zawiyê be di avakirina rojhilatekî naverastî nû. Berî her tiştî yanî miletê Sûrî jî gihîşt wê qenaetê û rejîm jî gihîşt wê qenaetê ino ne rejîm kar bi ser keve ne milet jî wek şoreş bi ser dikeve. Yanî serkeftin ew e ku diktatoriyet qebûl nabe. Ev xwîn hat rijandin ji bo azadiyê û ji bo kerametê hatiye rijandin û Sûrî jî wek xwe namîne. Ew yek. Du, ev desthilat her wê bi şeklek ji eşkala wê her re. Yanî ne mumkin e bimîne. A di dua fêda ku miletê Sûrî kiriye piştî rejîmê ew ê cumhuriyekî faşil hebe. Ew cumhuriya faşil ekîd wê lamerkezî be. Yanî ew ê hemû mukewînatê miletê Sûrî karibin ciyê xwe di bin sêberekî Sûrî giştî bibînin û bi rastî jî mişkila Sûrî çareser nabe ille bi tedexulekî dewlî. Ew tedexula dewlî wê hesabê hemû pêkhateyê Sûrî bike. Yanî Sûriyek nû, Sûriyek demokrat, Sûriyek lamerkezî, Sûriyek ku ciyê hemû kesî tê hebe û ne xeter be ser dewletê cîran.